حکومت سوریه پلان دکه کو لپارێزگەها حەسەکێ زانینگەهەکێ veke û navê zanîngeha Rojava biguherîne. Cîgirê parêzgarê Hesekê planên Wezareta Xwendina Bilind yên ji bo vekirina zanîngeheke hikûmî li parêzgeha Hesekê guhertina navê zanîngeha Rojava û pesendkirina zimanê Erebî wekî zimanê fermiyê perwerdeya giştî li gel fêrkirina zimanê Kurdî weke waneyekê ji bo cara yekemîn di dîroka Sûriyê de eşkere kir. Cîgirê parêzgarê Hesekê ku di heman demê de berdevkê Komîteya Serokatiyê ya çavdêriya cîbcîkirina rêkeftina 29 Çileyê ye Ehmed Hilalî di daxuyaniyeke taybet de ji bo tora medyaya Rûdawê dibêje. Planên berfireh yên Wezareta Xwendina Bilind ji bo baştirkirina rewşa perwerdeya zanîngehê hene ku di nava wan planan de vekirina zanîngeheke hikûmî herwiha lêkolînkirina derfeta vekirina zanîngehên taybet li gorî pîvanên parêzgeha Hesekê. Derbarê zanîngeha Rojava ji ber koberî çend rojan civînek di navbera Wezîrê Xwendina Bilind û serkirdayetiya zanîngeha Rojava hebû li bajarê Qamişlo. Ca derbarê çarenivîsa zanîngeha Rojava Hilalî da zanîn ku dê navekî guncaw jê re were pesendkirin ku nasnameya niştîmaniya giştî ya hemû xelkê parêzgeha Hesekê nîşan bide. Ameje bo yekê da ku di bingeh de zimanên bingehîn yên pejirandî yên fêrkirinê li zanîngeha Rojava her Erebî û İngilîzî ye. Tu guhertin di vî alî de çê nabe. Derbarê programên perwerdeya giştî bo qunaxa xwendinê ji pola yek heya duwazdan Hilalî dibêje programa niştîmanî li gorî zimanê fermiyê Komara Erebiya Sûriyê de pêsendkirin li gel amedekirina waneyeke xwendinê ya taybet bi zimanê Kurdî ji bo cara yekem li dîroka Sûriyê de. Li ser pêşhatên derbarê vekirina deriyê Nisêbîn û Qamişlo kuşandeke hikûmeta Sûriyê doh seredana vî deriyê sînorî kiribû, Ehmed Hilalî ku yek ji endamên şandê bû divê derbarê de ji Rûdawê re dibêje dibe amedekariyên vekirina deriyê Nisêbînê sê mehan dirêj bike û bazirganiya navbera Tirkiye û Iraqê de li gel Sûriyê geş bike. Cîgirê parêzgarê Hesekê û berdevkê Komîta Serokatiyê ya çavdêriya cîbcîkirina rêkeftina 29 Çileyê Ehmed Hilalî tekez dike ku ev derî projeyeke stratîjîk e ji bo parêzgeha Hesekê dê bazirganiya navbera Tirkiye û Iraqê bi rêka axa Sûriyê geş bike. Ehmed Hilalî ji Rûdawê re dibêje wî li gel rêveberê deriyê Sêmalka Hemûd el Hemûd seredaneke meydanî li cihê deriyê sînorî kiriye ji bo şopandina karên berdewam. Di vê serdanê de ew li ser proseya paqijkirina cih rakirina mînan agehdar bûne. Herwiha li ser pîvana endezyariya navçeyê bi serpereştiya desteya deriyên sînorî wekî amedekarî ji bo temamkirina pêtiviyên teknîkî û lojîstîkê ji bo xebtandina derî, Hilalî tekez kir ku deriyê Nisêbînê ev projeya stratîjiya ji bo Hesekê tê payîn ku bazirganî ve guhestin û tranzîtê di navbera Tirkiye û Iraqê de bi rêka axa Sûriyê geş bike. Geşbûneke aborî li navçeyê li pey xwe bîne bi taybetî bi vekirina an ku bi vejandina projeya girêdana otobana di navbera deriyê Nisêbîn û Elwelîd de li Ye'rûbiyê an ku Tilkoçer. Lê ew dibêje ku sê meh pêwîstin ji bo vekirina vî deriyî.